Mihemed Hebîb endamê Partiya Demokrat a Kurdiya Sûrî rêxistina Kobanê me. Bi rastî li ser êrişa dewleta dagirker li ser Qendîlê yanî ji demeke dîrokî de ji kevin de ew dewletên dagirker ê Tirkiyê qebûl nakin îrada gelê Kurd ku bi ser keve. Ji ber vî hawî jî ew dibînin dîtina wan êrişa wan li ser Qendîlê bi awan bê ku wê pêk biçin Qendîl ew îrada gelê Kurd bin pê bikine. Lê ew şaş e di vî awî de. Ez dibêm em wek partî em dibêjin em Kurd ku li hev bin û bi bîr û baweriya xwe bin li ser Li ser yekbûna gelê xwe bin, em ti carî bin nakevin, em ê li hember dewleta dagirker bisekinin. Rastînî Erdogan vê dawiyê de yanî çi dixwaze dixwaze di alî hilbijartinê de dixwaze fatûra xwe li ser pişta gelê Kurd li ser Rojava, li Qendîlê, li Efrînê dixwaze ku fatûra xwe tije bike ew Ew hejmareke zêde ji xwe re derxê ku partiya wî serkevê. Ê di vir de em banga xwe dikin gelê me Kurd ê Bakur em divê ti carî bira nêne xapandin ji ber ku dewleta dagirker îro bi bi Kurdê me Bakur yanî ê hane zeîf bi îrada wan dikenê heger bi ça wî bê dixwaze wana bi alî xwe xê li dijî îrada gelê Kurd. Îrada gelê Kurd ew bi xwe tê naskirin, nihanî em dibînin di riya pkk re, pkk ew bi xwe rêveberiya gelê Kurd gî dikê ye, ew îrada gelê Kurd dixwaze bi ser xê li her çar parçeyê Kurdistanê. Va tiştekî yanî zelal e ji Kurdan tevayî de. Ême em wek Partiya Demokrat a Kurdiya Sûrî em dibînin. Divê em vegerin. Em vegerine Kongra Netewî. Vê Kongra Netewî heger ku me giyan ku me ser hev nekê her çar parçan çarakê ji gelê Kurd re, ji mafê gelê Kurd re nebînê, em bi Xwedê em em e wilo bin pê herin û em ti carî bi ser jî nakevin. Serkeftina me ew yekbûna gelê Kurd e. Gelê Kurd divê li hemberî va dagirkeriya dewleta Tirk yanî çawa me dî mînakek li Efrînê ne pkk bû li Efrînê. Li Efrînê gelê Kurd hemû penaber kir, hemû talan kir. Yanî bi di ziwanî hate berra dane malê xelkê, mirîşkê xelkê birin, traktorê xelkê birin, wedî çawa jin bir û çûn, zarok kuştin, kal û pîr kuştin. Yanî ev Yanî di dîtina wan de hebûna Kurd qebûl nakin, îrada Kurd qebûl nakin, ji ber vî awî ew êrîşa Kurdan dikin li her derê. Ew êrîşa wan jî bi taybet li ser Qendîlê ew dixwazin îrada gelê Kurd pêk bikin û qebûl nakin ku gelê Kurd bi îrada xwe, bi mafê xwe gê. Em ne li dijî. Yekbûna gelê em bê Rojhilata Navîn, çi Tirkiye dibe, dewletê Ereb dibin, em dixwazin em bi hev re biratî îş bibin. Em ne xwesteka me ku em çekan rakin em xelkê bikujin. Na, em ne ê kuştinê xelkê ne. Bes ew mecbûr dikin em parastina xwe dikin, parastina gelê xwe dikin, parastina axa xwe dikin. Em ji ber vî awî em radihêjine çekan û li di yanî çekê me ew çi ne? Em dijî teyaran nikanin şer bikin, em dijî tang û topê wan nikanin şer bikin, bes em çekê hane, em bes dixwazin zarokê xwe, namûsa xwe, erdê xwe em biparêzin.